کوڤیەک لەسەر گرگۆکەکیە و بێدەنگی قڵۆچێن خوا مینا کۆڤی بلند دکە خوا نێزیکتر نەکە خوا دوورتر ژی نەکە ڕێبەر و ژجهێ کۆتلێی ڕەح ڕەهان دەبینن و زەمین ژی میراتە خوا کوڤیەک لەسەر گرگۆکەکیە و بێدەنگیە ڕەق ژی قڵۆچێن خوا مینا کۆڤی بلند دکە. ئەڤ چەند ڕستên سەلیم بەرەکاتن کو هەڵبەستوان و وەرگێرێ کورد ئەحمەد حوسەینیش زمانی عەرەبی وەرگەڕاندنە سەر زمانێ دایکا سەلیم بەرەکات. حوسەینی گۆژ ئالیە گەلک رەخنەڤانان ڤە وەکە لەقێ سەلیم یێ کوردی تێ بناوکردن ji bilî dîlana û dîram sîsirkê hesinî jî wergerandîye û bi du çapan hatiye belavkirin. Çapa yekem sala 1997 ji aliyê weşanxaneya APC ve û çapa duyem sala 2014 ji aliyê weşanxaneya lîsê ve hatiye belavkirin. Dibe ku wergerandina berhemên Selîm Berekat weke ku mirov gevirê hestem bi derziya guh bikola. Lê ev yek nebûye rêgir li pêş çend nivîskar û wergêrên Kurd ku çend berhemên Berekat li zimanê dayikê vegerînin. Roman nivîs û lêkoler Jan Dost xwediyê Mijabadê û çend romanên din sala 1996 helbesta Mehabat ber bi Olimpiyata Xwedê de wergerandiye û weke pirtûkekê biriya weşanxaneya avistayê belav kiriye. Bêguman Selîm Berekat yek ji romannivîsên mezin e ku bi Erebî dinivîse ji Kurdên Erebî nivîs. Bi dîtina min divê Selîm Berekat bête wergerandin û Kurd hemû çêjê ji romanên wî bistînin û tema wan bibînin û sûdê jê wergirin çi bi soranî be çi bi kurmancî be. Yani Selîm Berekat vegere qada xwe vegere zimanê dayîka xwe ku ew mixabin nikare pê derbibire. Jan Dost weke romanivîsekî dahêner romana Selîm Perik di vê sala 2012 de wergerandiye û roman ji aliyê weşanxaneya Ayrıntı yayın lerî ya Tirkî ve hatiye çapkirin û belavkirin. Romana Perik mesela yek ji romanên wî ê bi kurmancî hatine wergerandin min wergerand li ser daxwaza weşanxaneyeke Türk weşanxaneya Ayrıntı bi alîkariya kekê Yavuz Ekîncî ew bixwe jî romannivîsekî Kurd e lê Tirkî nivîs e. Projeyeke wan heye ew Kurdên ku bi zimanên biyanî dinivîsin yanî ne bi zimanên dayîka xwe dinivîsin di nav rêzên pirtûkên zer de van nivîskaran vegerînin ser zimanên dayîkê wek Şêrko Fettah wek Selîm Berekat wek kesên din ku bi Erebî dinivîsin yan bi zimanên Tirkî Farsî bêjin dinivîsin. Jan Dost Selîm Berekat weke stûneka wê jeyê wasif dike û balê dikişîne ser bejin bilindiya wî di wêjeya Erebî de. Selîm Berekat bêguman ezmûna wî ezmûneke pir ferawan û fere ye. Ji bo vê jî bal kişandiye ser xwe ne tenê ji bo Kurdan di nav Kurdan de lê li hemû cîhanê bi taybetî li cîhana Erebî rexnegerên Ereb bêtir jî ê Meğriba Erebî yanî Rojavayê Welatê Ereba yên Rojavayê bêtir wî dinasin û qîmetê didinê. Wergêrê Kurd Abdallah Şêxo kedeke mezin ji bo wergerandina Selîm ji bo zimanê Kurdî kiriye û berhemên Selîm Berekat şikeftên Heydra Hadahosê sala 2013 herdû jiyana me sala 2014 û miriyên sade sala 2014 wergerandine zimanê Kurdî û biriya weşanxaneya lîsê belav kiriye. هەڵبەستوان و وەرگێر ژانا سەیدا ڕۆمانە فەقیên Tariyê bi hemû zehmetiyên wê ber roniya zimanê Kurdî raxistiye û ew sala 2013 de biriya weşanxaneya avistayê belav kiriye. Di destpêkê de dixwazim bêjim ku wergera Fuqeha Zelam daxwaza Selîm Berekat bi xwe bû
اج بو سيناريو بيرشتاغلي مش بو ام بكن فيلمكي كردي ليوي قوت من دستور دايت درهنركي كرد تشما ورناگريني كردي براسي از ناو قاسي بجگر بوم كرومانك و سازور و زحمت ورگرينم جخو وك هر ورگيركي و از راسي گلك زحمتيان هاتم هم فرهنگين كردي كين بون ايد ناف دسيم دا اين هبون جي تيري ندكرن ما المنجد بكارتاني گلك جاران جبو از قوتنين وي مفرداتي وي فهم بكم جملين سليم بركات گلكي دريج بون دو كردي دوان داد بون بلا ولا دبون تەوی هەموو زەحمەتیەن زمان ژانا سەیدا حبرا سەلیم بەرەکات ئاب زمانی عەرەبی لەسەر ڕووپەلان پەنگەهایی بە زمان و گیانی کوردی مەیاندیە. لێ داویە ده ez باوەڕ بووم بە تشتێکی کۆ ئەv بەرهەم divê derkeve divê Kurd jî vê berhemê bixwînin ji ber ku ev her du ezman ev karakterên tê de ev gor û goristan me gişa alaqedar dikin evana girêdayî me tevan ev axameyê em jî bi rengekî ji rengan divê vêya deynin ber destê xwendevanê Kurd. Roman derket bi Kurdî ev 2 sal e tu reaksiyon û tu rexne jî ji min re nehatin ez nizanim xwendevan heta kîjan radeyê xwendevanê Kurdî û bi taybetî li Bakur dixwînin an jê fêmkirina an xwendinin. وەرگەڕاندنا سەلیم ji بۆ زمانên din زۆر زەحمەتە لێ وەرگێرên کورد bi şێوەیەکی هەرکبار ئەو وەرگەڕاندنە دەبا ku ev nîşana zîrekiya وەرگێرên Kurd be lê bêguman ev yek jî ji sirrên giyanê Kurdî diwêjeya Selîm de ye. Lê binêre dîramo çawan li jêrî çirûsîna xwîna te mîna komika sebetên zer e. Lê binihêre ku çawan li tenişta zendên te xelmaş dibe ku çawan henasên wê bi ser berferehiya mêrantiya te ya payedar ve stêrk bi stêrk dirijin. Hüseyin Umer, Rûdaw.